Navê min Cîhan Ezet Kelo ye. Em li Şehba rûniştine. Rêveberiya Mameleya Avê Jiyan. Em vê mamela ket salê çarê me vekirî. Meha keyê derbasî salê çarê bî. Me bi zehmetî dest pê kir. Destpêkê de em koçber bîn, em hatin Şehba. Kar gerek bî, xebat gerek bî, meîşet çetin e yanî însan gerek biîşê, jiyanê rûbirû gerek bî. Ê me vê proje vekir, di vê projeyê de meselen destpêkê çar kesa ci girt. Çar kesa ci girt hevala nizanîn elimîn yawaş yawaş her karekî elimîn çêkirinê şîşa, dagirtinê avê, qapaqin, markene, derin. Em sibê de dest pê dikin. Sibê saet heşta em tên ser kar. Em destpêkê cenetorê xwe de dest pê dikin. Cenetorê kontrol dikin, vê dixînin. Piştre em tên makînê xwe vê dixînin. Makînê me yê çiçik heye, ê mezin heye, şî çiçik şî yê mezin heye. Em tê de kar dikin. Heta nîvroyê du kes li ser makînê dişixulin. Kesê tê din jî meselen şîşa dişûn. Hazir mesela yek çê dike, du du çê dikin. Du du jî dest pê dikin du şûn şîşa. Heya nîvro vê hara derbas dibe. Nîvro şîn da jî mesela em dest pê dikin dagirtinê. Wextê em dadigirin, du kes dadigirin, kesek fehes dike, ê din jî marke dike, şişwar dibe ji bo bilezqê. Piştî wê em şiring vê dixînin firne, firnê mezin em vê dixînin. Em dest pê dikin, em dişixulin, qalibê me hene, textî me bi xwe çêkirine. Yanî ev mamela em vir dibin bi erebî dibin yedewî ye. Yanî piraniyê xwe bi desta ye. Kurmancî jî bi desta ye. Pir karî xwe bi desta ye. Ne bi alete dibe. Me qalib xwe texta bi xwe çêkirin. Ji bo terdê me nîzamî derkevin, doğru derkevin. Em di firnê re berdidin, digihînin merheleyê me yê dawiyê disefînin. Heva va mesdarê xwe mesela derdikeve piraniyê xwe li milet bela dibe. Ji bo îhtiyacê milet, ji bo nexweşiyê de jî û ji bo meselen derin din gerek dibin dîkana, dera sûkê, em difirişin sûkê. Ew bi vê şeklî derbas dibe, jiyan xweş e, jiyan derbas dibe, kar xebatê de xweş dibe. Em çar heval jin di vir de ne. Çar heval jin di vir de xebat dikin û du heval me xurt hene ew jî bi me re kar dikin. Em kedê wan jî ji bîr nakin, ew jî li kêlek me diskinin kar dikin. Du heval me din jî xurt hene ew jî yek erebê li ser erebê yek jî mendûbê me ye. Derdikeve avê li sûkê bela dikin ew jî. Mesela wek tê xuyan kirin jî miamele mesela niye dewî makîne ser destan e, ked tê xwestin, kedekî mezin tê xwestin. Wek em di goşberiyê de ne û xwe mesela goşberî jî pir zor me dî. Him manewiyen, him nefsiyen, him mediyen tesîrî li me kir. Yanî kedekî pir mezin dixwestî heta em gihiştin vê westê. Leanno hemî tişt bi desta ye. Bi însana tê karkirin û govekî pir xweş e di vê goşberiyê de mesela me dikir. Çavekî pir mezin e me kir. Belkî me em hinek lê binirin çavekî çûçik e bes ne ne çavekî çûçik e. Îro em goçber in di goçberiyê de me vê keda da û em gihîştin vê astê. Gavekî pir mezin e û pir xweş e û em pê pir kêfxweş dibin û moralê me pê pir bilind e ji ber ku em karin vê karî derxînin. Erê em pir rehet dibin, em pir diwestin bes gavê kar bi dawî dibe em li karî xwe dinin em pê pir kêfxweş dibin em digirin vê astinî yanî astekî em dûr xwe binin em li ku ne. Di memelê ciyên de em kar dikin. Bi derê aborî jin e, rêveberî me jin e. Karî me li derê em sifteh destpêkê de em çar kes bîn. Karî me sifteh destpêkê zehmetî hebî. Ino aletê me hindik hindik bîn, yawaş yawaş me mezin kir û taban bi rehetbînê dî kedekî xweş bî me da. Û em hevalê jin li bi derê, hevalê mêr jî hene bi derê îqtîsad li me re. Ino me kedekî xweş da. Erê em zehmetî kişand û rehetbîn û her tiştek bi rehetbînê taban. Û karî me nika li vi derê em dişixulin li vi derê. Nû ser makînê jî, micarî ser makînê jî, tebîe jî, marke jî. Min û Şiringê jî em heval giştî gî zanin. Em ne her yek tenê girêdayî ser makînakê ne, ser karekî ne. Lenî bi derê memelê me alî ew yedewî ne alî ye. Ino alî bê her kes îxtîsasê xwe ser mesela makîneyê Şiringê yek e. Em me li bi derê na. Em gureyî karî me yedewî ye. Em her kesî ser makînê jî dişixulin. Tebîe jî bi derê marke jî lebisandin jî û şiring jî û markê me kişandinê derve jî mendûbî xwe re jî hore dikin. Û rêveberî me hevalek jin e û ni kar xweş ber me eliman û em nigihîştin micarek pir xweş me kedek xweş da û demê me da hev keda jî em ne em kêfxweş bîne. Haliye niga em pir kêfxweş in. Lenî em elimîn tiştinî em nizanin me kir me xweş bi ser xist.